Di bawerîya min de ev tesrîha Pentagon bi mana hêzên Amerîka li Sûriyê tesrîhek zor giring û zor muhim e û miletê Kurd bi taybetî û xelkê deverê bi giştî devera Rojhilatê Feratê her çaverê va tesrîhatan e û ev tesrîhat itminanekê ji xelkê re çêdikin. Bi xelkê re çêdikin. A dîtir yanî wek em tev dizanin û Amerîka jî ji me baştir zane gi çavê gelek hêzan li wê deverê yê gi êrîşî wê deverê bikin. Hin hêzên navdewletî û hin hêzên herêmî û hin hêzên navxweyî Sûrî û hin çavê tîrorê jî yanî rêxirawa Daiş li ser wê deverê yî û hîneke wekî dibêje xelayê Daişê razayî li derdorê wê deverê yan nava wê deverê mane li rojhilatê Feratê. Bo vê yekê ez dibêjim Amerîka yanî tişta ke em jê gelekî bawer û muteekid in ke heya hilbijartinê serokatiya Amerîka çênebin û serokekî nih bo Amerîka neyê hilbijartin her ew hêzana wê wê bimînin li cihê xwe û em bi rastî hinekî dibînin li Amerîkî vê carê sadiq in bi bi Kurda re û bi xelkê deverê re. Mesela hêzên Amerîkî wê demek dûr û dirêj bimînin hetanî bo ehdafê xwe wek dibê tehqîq bikin heta berjewendiya xwe li deverê tehqîq bikin û diyarê jî ji raya giştî û ji me teva vekî stratejîya Amerîkî li deverê heta niha wek dibê bi ser neketiye yanî divê ku hêzên Îranî û êgê Îranî wa dam dikin li Sûriyê nemînin divê ku rejîma Sûriya pabendî biryarên navdewletî bibe û pabendî kombûn û civatên lijna destûrî û ê emeliya siyasî li Cinêfê bibe heta ku hino hino Amerîka bifikire yan plana deynê ji deverê xwe bikişîne yan xwe nekişîne.